Seyda em dîsa ez dixwazim sualek din bipirsim ji we. Van dê dê û bavê me ku wefat kiriye. Tişkî ku wezîfa me wexta li li heyatê be me fehm kir Seyda. Yani em bêjin tiştê ku em ê bikin we ji me got. Ê ku wefat kirî Seyda wezîfa me wek ewlad çi ye li hember dê û bava? Weke ku me berê jî got, wezîfa ewlad ji wan re dua bike, here ziyaretiya wan bike, ziyaretiya eqrebayê wan bike, dostê wan bike. Îcar ez dixwazim viya bêjim. Belê Seyda. Ez dibêm sohbeta me nêzîkê dawî bûye. Belê Seyda. Peyamber silavê Xwedê li ser we divê, Birrû abaekum tebirrûkum ebnaûkum. Divê qenciyê bi dê û bavê xwe bikin, wê ewladê we jî qenciyê bi we bike. Meselê di vê behsê de di tarîxê Îslamê de tije ne. Yekî bi lingê bavê xwe girt kişand bir binê darekî, got kurê min ji vir derbas neke. Got çima? Got min jî bavê xwe aniye vir. Benzerê vî hanê pir in di tarîxê Îslamê de. Meriv bêemriya dê û bavê xwe bike, wê ewladê meriv jî wê bêemriya meriv bikin. Meriv ji dê û bavê xwe re qenc be, wê ewladê meriv jî ji meriv re qenc bin. Yanê meriv ya hanê baş bizanibe, meriv çi bike meriv ji xwe re dike. Ew ê pêşiya meriv. Ew ê bê pêşiya meriv. Ez dixwazim du qise bêjim. Belê Seyda kerem ke. Ev her du qise jî dîqata meriv pir dikişîne, ji me re pir lazim in. Yek jê qisa sehabiyê pêxember silavê Xwedê li ser be, navê wî Elqeme bû. Elqeme bêemriya diya xwe dikir. Qelbê diya xwe dişikand, di wexta mirinê de û telqîna kelîma tewhîdê jê re kirin, bêje La îlahe îllallah, zimanî wî neqelibî, nikaribû La îlahe îllallah bêje. Çiqas gotin, ê ber ketin, ê dora wî, eqrebayê wî, xeber dan Peyamber silavê Xwedê li ser be, got ya Resûlallah Elqeme zimanê wî tev ketiye, kelîma tewhîdê nikare bêje. Peyamber aleyhîsselam pirsî got kî wî heye? Gotin wele dêka wî yê îxtiyar heye. Got ka gazî kinê bira ew dê were ba min. Gazî kirinê hate cem Peyamber aleyhîsselam jê re got ya filan kes, got lawikê te Elqeme got ji te re çawa ye? Got wela pir ne baş e. Got qet emrê min bi cî nedanî û rehm û şefqeta wî ji min re tune bû û pîreka xwe tercîh dikir ser min re û qelbê min dişkand. Ê got vay dimre kelîma tewhîdê nikare bêje wî helal bike got wela wî pir ez êşandime ez wî helal nakim. Çiqas peyamber got silavê Xwedê li ser be got helal bike got ezabê Xwedê giran e wê here cehenimê. Çiqas got û got jî dilê wê pir êşiya bû got ez wî helal nakim. Peyamber silavê Xwedê li ser be got çend merivê li dora wî got herin êzinga bînin dara. Dara êzinga bînin gotî çi bikî ya Resûlallah? Got ez ê agir bikim û ez ê Elqeme bavêjim nava agir. Ê got ya Resûlê Xwedê got qelbê min tehemil nake tê çawa kurê min li qarşî çavê min bavêjî nav agir. Ê got ya filan kes got ezabê Xwedê ji agirê min zortir e. Ê got ya Resûlallah min wî helal kir. Ji ber dilê min ve xweş helal, ez ji heqê xwe wazgêj bûm û heqê xwe min lê helal kir. Çûn nihêrtin ku Elqeme kelîma tewhîdê dibêje, ji dûr ve dengê wî bilind dibe. Binêrin heqê dê û bavê di vir de belî dibe çiqas önemlî ye. Meriv kelîma tewhîdê nikaribe bivêje esteîzûbîllah. Û di ber sekratê Di ber sekrata mirinê de. Ev ya hanê zerarê ku meriv bêemriya dê û bavê xwe bike, zerarê wê ku ha mezin in. Seyda, yanî însanê ku bêemriya dê û bavê xwe bike, Xwedê me re bisitirîne di sekrata mewtê de. Kelîma tewhîdê nikare bêje. Nikare bêje. Ji xwe dinya wî tev bi siqintî û bi eziyet û bi teebe û bi dilêşî wê derbas bibe, rehetiyê ji canê xwe nabîne û di mirinê de jî ew tehlûka mezin heye. Îcar qisa me yê dudiya fayda Xizmeta dê û bavê çi ye? Fayda wê em dixwazin qisekî bêjin. Yek aîlekî misilman li Ewropa yaşamîş dibe, li dewletkî Ewropa. Û du hev lawê wê hene û du hev lawê mutî in, di xizmeta dê û bavê xwe de ne, ji diya xwe gelkî hez dikin. Serê sibê radibin destê diya xwe paş dikin, diçin şuxlê xwe, êvarê tên dîsa destê wê paş dikin, xizmeta wê dikin, dora wê paqij dikin, jê re xwarin tînin, xizmeta wê dikin yanê kêmayî nahêlin. Cîranê wan jî malekî xiristiyan heye, ew jî nêzîkê hev in, hevdu nas dikin, ji pencerê de dibîne, her roj zariyê wê tên wê destê wê paş dikin û vê xizmetê jê re dikin û diya xwe hemêz dikin û xizmeta wê dikin. Dilê wê bi wê şewitî got wele lawikî min jî heye, umrî wî bûye 25 sal, rojek tenê destê min maç nekiriye. û xizmeta min ji xwe nake, ez xizmeta wî jî dikim û dîsa tişkî min re nake. Rojkî ji lawkê xwe re divê lawkê min dibêje here camiya misilmana, bal xocê misilmana heye ji xwe re misilman bibe. Ev gencê hanê dere camiyê ba seyda dibêje xoca efendî ez hatime misilman bibim. Dinihêre xortekî 25 salî dibêje diya te bavê te wana misilman in dibê na. Ê dibê kê te şand dibê diya min. Divê ew misilman nebûye dibê na. Divê çima ka her gazî diya xwe bike. Diçe gazî diya wî dike tê dibê xwişkê dibê viya lawikê te ye dibê erê divê te gotiye her misilman be divê berê. Tu misilman bûyî dibê na. Ê dibê çima tu misilman nebûyî tu wî dişînî misilman bibe. Dibê meselê jê re dibêje dibê wele cîrankî min ê misilman hene û zarokê wê du lawikê wê ne û vî xizmetê jê re dikin destê wê paş dikin şeveqê diçin destê wê paş êvarê tên destê wê paş dikin dilê min jî min dişewite min jî got wele lawikê min di emrê xwe de carkî jî destê min paş nekiriye bira ew jî here misilman bibe belkî ev di îslamê de heye Ew jî xizmeta min bike vî exlaqê îslamê di wî de jî çêbibe xizmeta min bike. Seyda got belê wele ev ya hanê exlaqê îslamê ev e. Îslam vê emrê me dike. Dibê got ka tu jî misilman bibe, jinik jî misilman bû, lawikê wê jî misilman bû. Vê car ev mesele bela bû di wê mehelê de gelek însan misilman bûn. Binêre bi xêra wan herdu gêncê îtaetkar. Bi wan xêra wan herdu gêncê dîndar ê misilman binêre Bê xeberdan çewra xwe misilman kirin. Bê nivsandina kitêba seyda. Bê xizmet, bê dawet wana misilman kirin. Îcar lehzek berê te behsa ku dê û bavê xwe dibin davêjin Darul Eceze. Ciyê ku te dî extiyara xwe dî dike dewletê. Berê vê navê vî qurûmê me nizanibû ji xwe. Yanî berê her kesî dê û bavê xwe xwedî dikir. Di dîroka Îslamê seyda qurum û kur. Tarîxa Îslamê de mesah nekiriye. Mesah nekirî belê seyda. Demekî ev ya hanê adet ji Ewropa hatiye ku dê û bavê xwe xwedî nakin lê sahîb dernakevin. Dewlet wan îxtiyara xwedî dike. Ê ew adetê Ewropa hatiye memleketê me jî. Îcar ew însanê ku cenneta wî di hundirê mala wî de be, Rabe cenneta xwe ji hundirê xwe derxe û bibe here bavêje Darul Eceze, ciyê extiyara xwe dî dike. Cenneta xwe ji hundirê mala xwe bigire bavêje. Ew xêra mezin jê re hebû, ew şerefa mezin hebû, ew bereketa mezin hebû, vaya temam ji destê xwe dike û dibe davêje Darul Eceze. Îcar me'el esef Em vê dibînin di alema îslamê de jî adetê Ewropa cî girtiye, em pê uzilmîş dibin. Tu dinihêrî diya xwe avêtiye Darul Eceze, yetiştirme yurdî û çiyek kûçikek aniye xwedî dike. E, xizmeta bi qasî ku meriv ji dê û bavê xwe re bike ji wê bêtir ji wî heywanî re dike. Ne ku em bivêjin heywan tiştekî kêm e, meriv wan xwedî neke, meriv zilmê li wan bike. Na, Îslam jî heqê heywana sawirmîş dike. Heta ez vê bêjim, Pêxember silavê Xwedê li ser be, wexta ku çiye fetha Mekkê, Di rê de 10,000 eskerî wî heye. Di rê de kûçikek tevî cêwrikê xwe di binê devîkî de ne û pêxember silavê Xwedê li ser be berê ordiyê vedigerîne. Divê bira esker di vir de neyê ji bo ku ev heywanê hanê rehetsiz nevin, aciz nevin. Yanî îslam jî li wan xwedî derdikeve. Ema tu kûçikî bînî di hundir de xwedî bikî bê fayde, bê menfeet Ev di Îslamê de tune ye. Seyda cihê kûçik ne hundir e, cihê dê bav jî ne Darulaceze ye. Ne Darulaceze, eynen wisa ye. Her kes di cihê xwe de bikerek e. Îca Pêxember silavê Xwedê li ser be dibêje, Men îxtena kelben xeyre kelbî seydî wel maşiyetî neqese mîn ucûrîhî kulle yewmîn qîratan. Ew kesê ku kûçik xwedî bike, ew kûçikê ne ê heywan û ê ku mala meriv muhafeze bike. Evana fetwa ji wan re heye. Kûçikê bêfayde bîne di hundir de xwedî bike. Dêmek Pêxemberê Xwedê haya wê ji vî zemanê me jî hebû. Dibê rojê du qîrat, du qîrat ulçî berê ne, du ulçî rojê ji xêrê wî kêm dibin. Belkî heta sona emrê wî de xêrê wî biqedin. Nemînin ji bo ku tedî wan heywanê bêfayde tîne di hundir de xwedî dike. Û dê û bavê xwe dabêje derva. Weke ku te got ciyê dê û bava hindir e, ciyê kûçika jî derva ye. Kûçikekî ji bo xizmeta mala xwe, ji bo mihafeza mala xwe tu xwedî bikî, ev yanê Îslam vîya hanê qebûl dike, fetwa dide. Ser zaroka lazim e dê û bavê xwe xwedî bikin. Seyda li gora qenaeta we di vî zemanê paşî de yanî ev bêemriya dê û bava zêde bûye. Yanî em bêjin ana li gundê me, li bajarê me, yextiyarê me gelek yextiyar bi tenê di mala de nin. Yanî hatinin umr ku îhtiyaca wan bi ewladê wan heye tu lê dinere bi tenê maye. Têda li gora qenaeta we çima yanî ev civak yanî em em Müslüman in, em Quranê dixwînin, em hedîsê Em çima hatine vê dirûmê? Em çima hatine vê dirûmê? Qenaeta we di seyda çend nuqteyê ku muhîm. Qenaeta min ya ewil Ev e ku terbiya îslamî kêm bûye. Yanê dê û bav wezîfa xwe îslamî tam nekirine. Gereke van zarokê hanê ji heft saliyê em wan hînî dînê wan bikin. Wan bielimînin dînê wan. Pêxemberê xwe dibêje ji heft saliyê wan hînî li mêjê bikin û heta deh saliyê Em wan hîn bikin, ji dehsaliyê bi şûn de em înca bi zorê bi wan bidine kirinê. Yanê bira bive tebîet ji wan re heta ku umrê wan bive 15 sal. Ji hefta heta deha tiyê wan hîn bikî bielimînî. Û ji ji deha heta 15 tiyê pê bidî kirinê wê jê re bive tebîet û exlaq. Ew zarokê ku Heft sala, heşt sala dînê xwe hîn bike, edeb û exlaqê Îslamê hîn bike, ew ê îmanekî wî yê saxlem hebe û wê eqîdekî wî yê saxlem hebe û wê tirsa Xwedê di qelbê wî de hebe û wê rehm û şefqet di dilê wî de hebe, ew diya xwe nabêje derva, wê xizmeta diya xwe bike bi temamî. Ya duduya, Urf û adetê Îslamê ji bîr dikin û urf û adetê Ewropa tînin di nava xwe de dimeşînin pê emel dikin. A ev jî dibe sebebê ku em ji Îslamê dûr dikevin û em ji van adab û exlaqê Îslamî dûr dikevin û van kêmayê me çêdibin. Ew jî sebebê wê ev e. Pêxember dibêje silavê Xwedê li ser be dibê sê hev meriv di rêkî de çûn û ketin mixarekî, baran barî, ketin mixarekî û dibê baran barî barî û tedî helan pelişî û jor da bi ser wan da çiya hat xwarê, kevirikî mezin ket devê şikeftê û ax jî ket berê, şikeft qapat bû. Qulik jî tê de neman. Ev her sê di hundirê şikeftê de man miheyir. Miheyir man, ji hev re gotin wela em man ji mirinê re. Yanî xebera kesî ji me tune ye, Em bi tenê di vir de man û em nikarin derkevin jî. Derkevin ji vî kevirê mezin weke çiyakî, em di vir de man ji mirinê re. Bi hev şêwirîn gotin ka emelê me yê baş çi heye em bikin wesîle û wasîte belkî Xwedê Teala ji bo xatirê wî emelê me me ji vira hanê derxe. Yek ji wana got got ya Rebbî destê xwe bilind kir te dî dua jî dike got ya Rebbî got qîzka apê min hebû Ez aşiqê wê bûm. Zemankî dirêj el pey diçûm, neket destê min. En son ez zengîn bûm, ew feqîr bû, muhtacê min bû, hat xwe teslîmî min kir. Piştî ku xwe teslîm kir, ji min re got ji Xwedê bitirse, bêemriya Xwedê neke. Got ew gotina wê li min tesîr kir, got min got ya Rebbî ji bo rizaa te û ji bo tirsa te ewqas min jê hez dikir û vî malê ku min daviyê jî bira jê re be û ez bêemriya te nakim. Ya Rebî eger ji bo te bû tu me xilas kir ya na ji xwe em cezayê xwe dibê dikişînin. Dibê ew kevirê hanê lerizî qulek ji wan re vebû. Ê didiya got got ya Rebî min îşçî didan şixulandin emele got hatin be min dişixulîn got yek nîvrokî hat. Got min vala xwe da yekê bi qasî dehva dişixule got êvarê min heqê roja wî min temam da yekê bi qasî yekî ku ji sibê de heta êvarê xebitiye. Got yek ji wan emela got wela ez ucreta xwe nabim çima te qasî me daviya ev jî nîvro bi şûnda xebitiye. Got min got heyra ez para we nadimê ez malê xwe didimê min kir nekir min wî qina nekir min wî razî nekir got ucreta xwe nestend û çû. Çû min jî wî ucreta wî da bi pez min got heqê wî ye malê wî ye ji min re heram e û ew pezê hanê zan zêde bû bû colekî pez. Piştre min li hêt pezên dî cî nema min da bi deva. Deve jî zêde bû bû colekî deve jî. Rojekî ew feqîr dikeve got wela yewmîkî min li vir heye ez herim ji xwe re wê roja heqê ucreta xwe royê bînim. Hat got ka heqê roja min bide min. Got min got vî colê pez, vî colê deva giş ê te ye heqê wê ye. Got di henekê xwe min neke ku icreta rojkî ye ez te dixwazim. Got wela ev ya hanê ê te ye bive. Nihêr temam e got wî colê pez û deva da pêşiya xwe bir. Ya Rebbî eger ji bo te bû, ji tirsa te bû tu me ji vir xilas kî ya na ji xwe em di vir da ne. Ê dinê got got ya Rebbî got diya min got extiyar bû diya min bavê min û yataxliq bûn serpiştê bûn. Got jina min zarokê min hebûn got ez dişixulîm ez êvarê dihatim got min ewil min xwarina diya xwe bavê xwe dida wana. Got zarokê min dora rojkê ez hatim dereng hatim dê û bavê min razane. Got zarokê min xwestin xwarin ji min li dora min qerebalixê wan digirîn û xwestin min neda wan got xwarina min got şîr ser destê min ma heta sibê. Got diya min û bavê min sibê şiyar bûn min şîrê wan da wan. Got ya Rebî eger ji bo rizaa te bû eger ji bo tirsa te bû tu mecbur dexî. Ew kevirê hanê ew pê ket û hez pê ket û gêr bû çû û derketin meşiyan çûn malê. Binêre ku xizmeta dê û bavê dibe sebebê xelasiya meriv jî. Xelasiya dinyayê jî seyda. He, di dinyayê de jî meriv xelas dibe. Yani a van hersiyane seyda xelasiya wan a dinyayê ye. Xelasiya dinyayê ye. Çawa ku a axiretê meriv xilas dibe, dinyayê jî meriv xilas dibe. Xwedê Teala xelas bike înşallah.